بسەدان ji drûzên parêzgeha Swêdayê li başûrê Sûriyê derketine xwepêşandanê. Ew daxwaza mafê çarenivîsê ji bo drûzên wî welatî dikin û alên İsraîlê jî bilind dikin. Ez dixwazim spasiya cîrana xwe İsraîl bikim û birêz Netanyahu ku divê rewşê de baştirîn alîkar bû bi me re. Tiştê dikarî bû ji bo alîkariya me kir. Civaka me ya taybet heye. Nasnameya me ya taybet heye. Em Sûrî bûn. Lê aniha em nema Sûrî ne. Em civakeke durzî ne. Bîrûbaweriya me heye. Zeviya me heye û nasnameya me heye. Dirîjm û pankartên ku xwepêşanderan bilind kirine bêhtir tekeziyê li ser serxwebûnê û mafê çarenivîsê dikin û daxwaza pêkanîna komîteyeke navdewletî dikin ku lêkolîn û lêpirsînê di kiryarên tundûtujiyê de bike. اليوم سويدا أخذت موقف واجتمعت بساحة îro Swêdayê helwestand û li jêr dirûjma mafê çarenivîsê li gorapana Keramê kom bûne. Ev e helwesta îroya Swêdayê û ti kes nikare gazinê jê bike. Ji ber ku êrîşa li dijî wê hate kirin ne êrîşeke asayî bû. Di heman çarçoveyê de beşek ji xwepêşanderan spasiya Kurdan dikin ku xwedî helwesteke mirovane bûn لەگەل دۆز و داخوازە دروزان. ji dilê Swêdayê, ji gelê Swêdayê em peyamekê û silaveke germ ji birayên xwe yên Kurd re dişînin û ji hêzên Sûriyê Demokratîk re dişînin. Em spasiya wan ji bo alîkariya bi Swêda û gelê Swêda re dikin. Durzî, Kurd û Elewî li dijî terorê û Daişiyên hovane yek destin. Bi saya Xwedê em ê serê xwe netewînin û têk naçin. Dîsa hezar spas ji bo alîkariya wan ji Swêda re. Ji sêzdeyê tîrmeha 2025 ve heta niha kiryarên tundûtujiyê yên hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê li dijî dirûzên wî welatî berdewam in. Bi taybetî li parêzgeha Swêdayê ku piraniya nişteciyên wê ji wê pêk hateyê ne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.